dengê gel de dikarin Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Jinavendanuçyan a radyoya denge gelden baş godarên hêja îro 18 2025 şemî Brükselê saat 9 Amedê 11 em ê nûçeyên serê sibê pêşkêş bikin demdema azadiya rêbera Poye. Di bombabarana Eyn Îsayê de sê zarok birîndar bûn êrişên dewleta Tirkiya dagirkeriyên li ser Rojava bêhnaber dewam dike. Duh bi çekên giran gundên Rojavayê Eyn Îsa û girê Spiya dagirkerî toparan kirin. Wargehên Zenoba, Nahid, Seba, Cefer û Eyn Îsa bi hawan û topan hat bombabaran kirin. Li gor agahiyên hatine bi dest xistin zirareke mezin a maddî gihîştiye şêniya. Konvoya Cezîreyê li bendava Tişrînê bi coş hate pêşwazî kirin. Welatiyên ku ji bo piştevaniya berxwedana gel a li bendava Tişrînê ji kantona Cezîrê gihîştin qada çalakiyê. Konvoy tevî êrişên balafirên dewleta Tirk jî xwe gihand bendava Tişrînê. Dema ku konvoy gihîşt qada berxwedanê dewleta Tirk û çeteyên wê derdora Tişrînê toparan kirin. Berxwedeyên Tişrînê dibin toparanê de konvoya Cezîrê bi gerandina govendê bi coş pêşwazî kirin. Coşa gel heta saatên dereng berdewam kir. Di pêşwazîkirinê de tîmê duruşmeya bijî berxwedana Tişrînê bers kirin. Tirkiye meş hatlı darxistin li banyoya Villers Lebel paytaxta Fransa Parisê li dijî êrişên dagirkerî û qirkirineyên dewleta Tirk meş hatlı darxistin. Meş bi pêşengtiya mesajine ya şehîd evîngoyî û tevgera ciwanên şoreşger tê çêşeve hat organize kirin. Di meşê de bêhnaber duruşmeyên bijî berxwedana Rojava hat bers kirin. Meş li ber avaya dê kateme bi axaftinan bi dawî bû. Di axaftinan de wa hat gotin ve êrişên we tucarî nekaribin vîna gelê Kurd bişkîne. Hatta azadiya fîzîkiya rêbera Po Kurdistana azad em li her derî li ber xwe bidin. Li Belînzoyê êrişê li ser Tişrînê hate protesto kirin li bajara Belînson yê Swîsreyê êrişên dewleta Tirka dagirker ên li ser Rojava hate protesto kirin. Çalakî û pêşengtiya Yekîtiya Jinên Kurd a Swîsreyê yê JKS hate li darxistin. Piştre endamê dem Kurd Tîsinoyê Suat Tunç danizena bi İtalyayê xwend. Tunç ev bankli devletê Avrupayê kir. Dawiyê li bedengiya xwe bînin û li dijî dewleta Tirka faşîst helwesta xwe nîşan bidin. Tunç diyar kir ku ev wekî welatparêzên li Avrupayê dijîn li dijî faşîzma dewleta Tirk tê bikuşin. Êrişên li ser sivîlan li Amedê hat şermezar kirin dewleta Tirk sûcê şer dike. Rêxistinên demokratîk ên Amedê êrişên dewleta Tirka dagirker ên li dijî sivîl û rojdavanên li bendava Tişrînê bi daxuyanekê şermezar kirin. Di daxuyanê de gelek nûnerên partiyên siyasî û rêxistinên sivîl parlamenter û hevşaredarên amade bûn. Hevserokê dem Partiya Amedê Abbas Şahîn Axivê got rojdavan dema ku erka xwe ya agahdarkirina civakê pêk danîn bûn hedef û hatin qetilkirin. Êrişên piştî qetilkirina rojnavanan hê jî didome. Her roj çeteyên dewleta Tirk êrişî herêmê dike. Bi taybetî jî avênî mirovî û sivîlan ji hêla balafirên şer û komên çeteyan ve têne bombabaran kirin. Di êrişên li dijî bendava Tişrîn û derdora wê de bi dehan sivîl jiyana xwe ji dest dane. Dema ku em dibêjin em bi hev re di nava aştiyê de bijîn êrîş zêde dibin û sûcên şer tên kirin. Daxuyanî bi çepik û berskirina duruşmeyan bi dawî bû.
Akdenizê li dijî desteserkirin û polîtikayên şer çalakî hat darxistin protestoyên li dijî desteserkirina şarêdariya Akdenizê bên haber dewam dike. Du bi beşdariya gelek kesan peyama hevşaredarên Akdenizê Hoşyarsarî Yıldız û Nuriye Arslan hate xwendin. Hevserok peyamê hevşaredaran Musa ye ji ber ku muxalefetê beriya niha li hemberî bêhûqiya qeyûman sekneke xurt nîşan neda îro xeleka demokrasiyê tengtir bûye. Derbeya qeyûman mijara têkoşîna azadî û demokrasiyê hemû gel û muxalefetê ye. Pêdengiya li hemberî vê bêhûqiyetê wateya hevparbûna zulma desthilatdariyê. Em bank li herkesî dikin ku li hemberî vê bêadaletiyê tê bikoşin. Wê gel û nûnerên Mêrsînê yên hatine hilbijartin vê yekê tu carî qebûl nekin. Em ê bi hev re ji bo pêşerojeke adîl û azad têkoşîna xwe bidomînin. Heberdevkê HDK Alî Kenanoğlu jî axaftineke kir û got em ê li ser van xakan têkoşîna xwe ya ji bo aştî û heqîqetê bidomînin. Tişta ku zirarê dide aştî zihniyeta qeyûman e. Kenanoğlu di dewama axaftina xwe de wiha got me kampanyaya ji bo aştiyê 1 milyon îmzê da destpêkirin. Ji Akdenizê heya Mêrsînê û li Tirkiye û li hemû deveran em ê parastina pêvajiyê bikin. Milisên HBDH li dijî tayînkirina qeyûman çalakî li darxist Milisên Atakan Mahîr ên HBDH bi daxuyanekê nivîskî ragihandin ku wan di çardeyê çileyê otobûsek Aîdê odeyên muxtaran ê Bursayê dane ber agir. HBDH got Milisên me vê çalakê li dijî rejima faşîst AKP MHP ku biriya qeyûman şarêdariya desteser dike hat kirin. Di demên dawî de şarêdariya Akdenizê hat desteser kirin. Tevî hevdîtinên li gel Brêz Öcalan jî rejima faşîst bi zimanê nefret û gefan dibe. Ev çalakiya me weke hişyariyeke hate li darxistin. Milisên Atakan Mahîr diyar kir ku ew mîna hêzên şoreşa yek bûyî bi qasî ku aştî diparêzin ji bo şer jî amade ne. Hevdîtina deh girtiyên jin ên girtika evîne hate qedexekirin girtiyên jin yên girtika evîn biriya malbatan daxuyaniyek dan raya giştî. Di daxuyanê de û hat bitin. Di sêzdeyê çileyê de ji ber çalakên şermezarkirina biryarên darvekirinê li deh girtiyên jin cezayê hevdîtina hatiye birîn. Navê girtiyên li qayî cezayê hatine wiha ye Paxşan Azîzî Werîşe Muradî, Etîşa Esat İlahî, Gülçor İronî, Vida Rabbani, Zehra Sefayî, İlaha Fuladî, Mutehera Koneyî, Sakine Pervane û Meryem Yihyayê. Sefê jî nerazîbûn nîşanî binçavkirina rojnamavanan da xebatkarên çepemenî azad Reyhan Hacıoğlu, Rahîme Karvan, Necla Demir, Welat Ekin û Ahmet Güneş duh di serdegirtina polîsan de hate binçavkirin. Koalîsyona rojnamavanên jin Koalîsyon for Bom a Jurnalîst Sefê wî ji nerazîbûn nîşanî zexta sîstematîk a polîsên Tirk li dijî xebatkarên çepemenî azad da. Sefê wî ji wiha dibêje polîsan bi ser mal û ciyekar û rojnamavanan de girtin û 5 rojnamavan biçavkirin. Di serdegirtinê de polîsan gev li rojnamavanan xwarin û destanên ser materyalên dijîtal. Li İstanbulê jî bi ser prodüksiyonên martî û güncelê de girtin û bi saetan lêgerîn kirin. Ev zex nîşan dide ku çepemeniya Kurd bi zilmeke mezin re rûbirû ye. Em wekê cêvê wê jî wan binçavkirina şermezar dikin û daxwaza serbestberdana wan dikin. Belê gotan ce menûçeyên serî pêşkêşkirin ana xatirê we dem baş.